Min dagirtî entîke dikin ji pozbilindî û geşî. Biharê rênasiyekê dide cem helbestvanê Kurdistanî ku nîşanê Newrozê ye, meha şoreşê ye û zikmakiyê ye û bêtir behsa reseniyê dike, cîgeh, jin, yek. Yek dirêjî ne û yek çîrok in nayên parçekirin mîna erd û ezmanê, gûz û libê wê, tirî û libê wê û bi vî rengî kes wa beramber hemû helbestvan mijûl dikin, gelek cara di navbera du tiştan hevsengiyê tîne navbera mirov û yê kesên din. Wek Jean-Paul Sartre dibêje, dojeh. Ew ê beramber e. Wisa xwe bi rehniya evînê dinuximîne, bin siha wê de helbestê xwe dinivîse. Hûn dibînin gelek helbestê wî de dawiyê helbestê xwe dibê ez ji we hez dikim, ji te hez dikim. Bi vî rengî tê wateyê ku ji xwe re evîn kirî pirsgirêkeke bingehîn. Girêdana wî kesî bi cîvakê re, ev jî encameke ji jîhatîbûneke heyînî, zanistî ji ber tê gotin wek mînakeke gelerî bihuştek bê xelk nabe. Li vir dibê were çavbilindê hîn hêvî heye. Rêbaza helbestvan Smaîl Ehmed bêtir romantîk e, dûrî geşbînî dûrî reşbîniyê ye, çarenûs di evînê de û dilsoziyê dibîne, dilsoziya mirov bi cîgehê, bi cîvatê. Hemî ev metirsiya deste ser kirî ser hemî helbestin wî ji destpêkê wê heta dawiya wê bê ku nêzî lîstokên siyasetê bibe û hîlevaniyê wê bêtir xwe dibîne Smaîl wek evîndarekî di perestgeha perwerd da. Cîhan tê de dibîne rizgarkirî ye ji reweştin mirinê û talanbûnê û wêranbûnê. Em hinek helbest hinek peyvin li min derbas bûn di pirtûkê wî de digotin, Te xistin di cinavê Xwedê de. Di valahiyên bendewariya te de xwe dişûm. Tengala cîhanê ji keçkaniya xwe tê birîn bin çirûsîna xweşiya te. Sêdara zelaliyê li ser lêve wê ya bi ken meya bîrîkirina min dihele. Di helbesta wî de şev û keserin wê dibêje, Kevok ji sîngê wê difirin ref dû ref paş şewqdanê rehniyê û di helbesta Ey şev dibêje, Ger tu bixwazî min belav bike mîna li bin birincê li ser peyvan an wek helbesteke azad bi hemû zimanan min ezber bike, ez ê ji nalînê te av bidim dema henar gulgulî dibin di hundirê helbestê de. Di eynikin wêneyên xweş yê min anîn ziman, xuya dike xewnê helbestvan û giyana wî di nav hestên evînî de. Ji ber ew bîra xwe bi kar tîne û evîna xwe yê kûr ji jina ji jina xweşecan di helbestê wê de ey kevnarê. Em gelek peyvên wênekêşî dibînin dema hestê mêr nêzî hestê mê dibe bi gengaziyeke bê sînor dibêje ji embera helbestê min bîrêkirinê bibe û ji memika gengaziya min navnîşana berkenê tey nediyar. Û temam dike vê helbestê dibêje. Ji dînan re tu welat an cîgeh nînin, ne tax bûkînan dikin nûçeyên evîndaran û ne jî zarokekî li paş bê derbas dibe û tu, tu çîroka min e kovanbûyî heta dawiyê. Û bi dawî li vir jî demsalên helbestê xwe dawî dike dema dibêje, Kesên hûn in yên kes in li min di wêran di derên kavilbûyî de li bin tehtan de digerin, ez ji we hez dikim. Li vir girêdana xwe bi evînê de wek rizgariyekê ji adamîzadê ji. Pirsgirêk û felaket û cengên wê li hevdu pê hevdu hatî, evîn dibîne rizgariyek ji hemû aloziyan, ji astengiyan û ji şera. Ez careke din dîwana wî li wî pîroz dikim, li we jî pîroz dikim. Ez hêvî me demên pêş û nêzik helbest bi kurdî derkeve. Bi dawiyê ez dixwazim helbesteke xwe ji we re bixwînim. Nûviyan Nûviyanî nûgiyanî şahiya hestê min î. Havînî tu payîzî tu rengê nîsana min î. Dil te heland xanima dil. Tu evîna min timî. Rake xemgînî ji ser min. Rake baskên hesinî. Memikin te kaniyên çiyayê jêrîn û binî. Kobaniya min tu heyvî. Rok û ewra ezmanî. Kobaniya min tu heyvî rok û ewra mezinî. Tu ji kevnê dem û dewran zindiyî her vejînî. Nû, nû jiyanî, nû rewanî. Nû jiyanî, nû rewanî kujera êşa min î. Min bilind ke li ser xwe yarê rêxe xemla sûsinî. Min nema biyan bihêle, min bibe ji warê tenî. Tu welatî, bingeha şahî tu yar û hevjînî. Tu Feratî, Dicleyî tu rengê ezma naşînî. Gerdûna bêcengî tu hingivij lêv dirjînî. Gewdeha te cîgeha xewn û nîgaşên rûkenî. Wê evîna me vejîm be wê bimîne her demî. Kobanî wê bi ser bilind be. Kobanî bi wê ser bilind be ew viyana serdemî tu dizanî ew kenê min ji zîndanê dil rêxînî tu tenê şahiya rastî di hundirê min diçînî avî hestî tu henasî Cerg û dama rû xwînî. Şahiya min bê sînor e li gel te tu mîna min î. Ez dizanim tu mîna min. Har û mestî tu dînî. Ez ji te hez dikim netirse ji topê narvînê ji binî. Wê dîroka dildariyê bê nivîsandin hemî. Wê azarî bar bike ger tu memikan derxînî, tu xwedawenda min î, tu dawiya vî xemgînî. Spas bo we û hatina we.